Li Sûriyê yekem tûşbûyê vîrusa Koronayê hate ragihandin û êdî welatiyên Sûriyê yên ku li Lubnanê dimînin nikarin vegerin welatê xwe. Wezîrê Tenduristiyê rejîma Sûriyê Nizar Yazıcî yekem tûşbûyê vîrusa Koronayê li Sûriyê ragihand. بأن تم تسجيل أول إصابة في سوريا لفيروس كورونا. Li gorî Wezîrê Tenduristiyê hilgirê vîrosê ji dervê Sûriyê hatiye û temenê wî 20 salin û tedbîr û rêkar ji bo wî hatine standin. Her divê derbarê de Wezareta Navxweya bi ser rejîma Sûriyê ve ragihand ku di 23 vê mehê de wê hemû dergeh di navbera Sûriyê û Lubnanê de werin girtin. Welatiyên Sûriyê jî yên li Lubnanê dimînin rê li pêş wan girtiye û bi tenê rê li pêş barhilgiran vekirîbe. Berîniha li ser torên civakî dihat belavkirin ku haletên tûşbûyê vîrusa Koronayê li Sûriyê hene, lê Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Sûriyê ew yek red dikir û ev cara yekemîn e Wezareta Tendurustiya bi ser rejîma Sûriyê ve behsa haleta tûşbûyê vîrusa Koronayê dike. Ji alî xwe ve Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî berî demekî ragihand ku wê hejmara hilgirên vîrusa Koronayê li Sûriyê û Yemenê wekû teqînekê be, ji ber ku li deverên ku şertê de rûdane sîstema wê ya tenduristî lawaze. Di 11 vê mehê de jî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya korona nexweşiyeke cîhanî ye û ji ber vê nexweşiyê piraniya dewletan sînorê xwe girtin.